We berxwedana Apo dît maşala ji Xwedê re Mihemed selewat wekî turîstekî ji xwe li nava deverên dîrokî li behrê derya dawiya Sûrî li Busra orta Sûrî Tedmur yanî li bakurê Sûrî Qel'a Keleha Helebê û Apo ji xwe diçû dihat û digerî û koma berxwedan û Xelîl Xemgîn û Seyîd Xan stranê xwe digotin. Stalîn digot sîlah û sîlah û Apo digot turîzm û turîzm li Şamê. Yanî navê wî çi ye? Zozan yan jî Xelîl Xemgîn va çim şoreşê lê dayê bes xwe megrîne. Apo jî diçû va çim Besrayê lê dayê serê xwe hilde û li bejn û bala layê xwe biner bê li Helebê û li Tedmorê çawa ji xwe re li geşt û gerê digere. Çavê xwe xwe yanî ji xwe re tiştê dîrokî dinêre û ji xwe tiştê turistîk dinêre. Xelîl Xemgîn digo cenge cenge cenga gel îro vaya ferman hat Kurdun rabin cenge û cenge cenge cenga gela Apo we ji xwe re mînakek dît berxwedana Apo li Sûriyê. Ev berxwedan zarokê xelkê wê bişandana şer û kuştinê yên nîvkuştî vegerin, birîndar vegerin, zam çi vegerin û serokê me yê newewî di jiyanekî wilo kapîtalîst, burjuwazî yanî tedbîqey derdek wî tune tedbîqey zarokê xelkê, zarokê kurdan di nav şera de ne nayên kuştin. Nayên yanî xema ne xem û xema xeyala Apo bû jî. Wê û ja ev birîndar û ev nexweş jî werin cem wî wê wan pîs bike, wan biêşîne, wan ew. Min berê jî gotî yanî rojek wê bê çawa kilîseya Katolîk. Çawa kilîseya Katolîk a Romayê û gelek tiştên xerabî û exlaqî û tecawuz di hundirê kilîseyê de hêdî hêdî berê jî eşkere bûn û dîsa eşkere dibin. Kardînalê mezin, keşîşê mezin ê ku di hundirê vê kilîseyê de karên bi zaroka re, bi jina re, bi gelek teşqele û xerabiyên wê hene. Rojek wê bê wê ev deftera hanî çawa wekî Kilîseya Katolîk a Romayê ev defter vebûn wê di nava PKK jî divebin. Gelek jinên hene ji distê Apo êşiyane, ji distê Cemîl Bayik û Qareso û Duran Kalkan û vana hemû êşiyane. Rojkî wê bê wê ew cesaret wer wan wê biaxivin. Wê biaxivin. Ez vê ez vê dizanim yanî. Yani ev jinên han ez navê wan nabêjim yanî. Ez hineka nas dikim. Lê ez gelek ha nas nakim. Jiyana xwe dijîn, mala xwe ne, nexweş ji me re behsa wan bike yanî. Lê ew cesaretiya exlaqî a şoreşgerî a welatparêzî rojekî wê wer wan wê biaxivin. Wê bêjin bê Apo çi anî serê wan. Serkirdayetiya PKK çi anî serê wan. Çi dikir ji wan. Wê biaxivin, wê bibin pirtûk, wê bibin malê dîrokê. Wê çaxê de eja ez van sêwlek mêwlekê Apoçî ê ku yanî navê xwe, nanê xwe davêjin çi dibêjin merga PKK û debara xwe pê dibîn. Ez îja ez rûyê wan ferq nake. Wan ferq na, yanî tu çi ji wan re bêjî jî wan ferq nake. Lê ev rastiya hanê ez niha dibêjim sibe salek, du sal, 10 sal, 20 sal, 100 sal wê ev rastiya eşkere bibe. Rastiya yanî onderlîk rastiya serokatiyê a veşartî, a qirêj, a li dijî jinê, a binpêkirinê mafê jinê. Ne êja baskê jinê evê ku niha li di nava PKK de yek bi yek hemû dizanin. Hemû dizanin êş û azar û zulm û zora ku Apo û serokatiya vê rêxistinê gihandiye jina Kurd. Hemû dizanin. Lê siktum biktum devê xwe girtine û jiyan bê serok nabe û ji wan çîrok mîrokê derew û virt û vala. Kam herin Romayê. Apo hatî Romayê şewqa xwe da dinyayê.